ji pencera hoteleka Las Vegas çekdarekî teqel li temaşevanên ahengeka pir qerebalix kir. Li destpêkê xelkê hizir kir ev dengê yariyên agirîne ji berî tirs û sehem bikefte di nav wan da. Teqekirina Las Vegas xirabtirîn yeke di dîroka serdema Amerîka ku 59 kes tê de hatine kuştin û pitir ji 500 kesên dî birîndar bûn. Peyvdara Koç Kasbî dibêjit ev bûyere jîriya Emerîkiya naşkênet. The memory of those who displayed the ultimate expression of love. Ew kesên hestê viyana xwe diyar kirin di vê bûyerê da ji nav naçin û ev e nimuneyeke ku ruh û hestê Emerîkiyan nayê deşkandin. Polîsê teqekerê Las Vegas bi navê Stephen Craig Paddock yê temen 64 salî nas kir. Ew ji devera Misk ya wîlayeta Nevadaya wildemê teqekirinê 20 parçeyên çekî digel hebûn. Polîs dibêjitin 47 parçeyên çekî ji hotel û mala Stîvanî digel qibareka mezina gulan dîtin. Karbidestên parastinê dibêjin Mario Danley yara teqekerê Las Vegas li Filipînê bû li dema bûyer çêbû û li ser daxwaza wan gehişta Amerîka ku bihîvîne ew alîkar bir bû diyarkirina egerên hêrişê. Ez nikarim ji hêvê yê niha diyar bikim. Em dizanîn li Filipînê bû û me peywendî digel wan hene. Oldar ji tevaya olên li Amerîka li Washingtona paytext li hefatin û duaw nivêj bû qurbaniyan kirin û daxwaz ji Kongresî kirin karekî bû kontrolkirina çekî biket. Lê Serokê Amerîka Donald Trump û Komarî dibêjin ew wê li demekê bêt li ser biaxivin. Temaşe bike, hîn dawî li lêkolînê nehatiye û hîn zûyê danûstandinan li ser qanûnekê bikin. Lê demokrat narazî ne dibêjin Komarî siyasetê li pêş ya jiyana xelkê dibînin. Bila em pêk ve rêberatiya vî welatî bikin bi hindek qanûnên aqilane derbarê kontrolkirina çekî ewa piraniya Emerîkiyan piştevaniyê lê dikin. Bi sedan Emerîkê li berdem navendên pexişkirina xwînê rêz rawestan bû diyarkirina hevsûziya xwe digel qurbaniyan û piştgiriya birîndaran û diyarkirina yekrêziya xelkê cudayê Amerîka hember van bûyerên xemgîn. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.